Doh ji paytexta Erebistana Siûdî Riyadê Serokê Amerîka Donald Trump agahiyeke balkêş ji bo tevahiya gelê Sûriyê belav kir ku ji demeke dirêj ve li bende bûn ji bo ku rewşa wan baş bibe. Serokê Amerîkayê Donald Trump eşkere kir ku ew ê cezayên Amerîka yên ku li ser Sûriyê hatine sepandin bi temamî rakin. Li gor daxuyaniya ku hatiye dayîn her wekî got, Wê ev gava han ji bo başkirina peywendiyan di navbera Amerîka û Sûriyeyê de gavek be û ew ji vê yekê kêfxweş e. Têkildarî vê yekê Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Mazlûm Ebdî got ku ev gaveke erênî ji bo gelê Sûriyê bi tevahî ye û dê siberojeke baştir ji bo wan dabîn bike peyda bike. Li tenişta vê yekê jî temaşevanên hêja dîsa Meclisa Sûriya Demokratîk MSD'ê jî daxuyaniyek di derheqê evê yekê de belav kir û got ku dê ev biryara Trump ango rakirina cezayan ji ser Sûriyê êşa bi salan a gelê Sûriyê sivik bike. Em ê ji bo rakirina cezayên li ser Sûriyeyê bixebitin da ku derfeta ku ew heq dikin bidin wan. Min hin gav avêtin da ku têkiliyên normal bi Sûriyê re bi pêş bixim û ez bi kêfxweşî radigihînim wê vê hefteyê Wezîrê Derve bi hempêşeyê xwe yê Sûriyê re bicive. Ev kêliya biryara Serokê Amerîkayê Donald Trump a rakirina cezayan ji ser Sûriyê ye. Di lûtkeya Amerîka û Kendavê de Trump pesnê vê biryara xwe dide. Em ê hemû cezayan ji ser Sûriyê rakin. Bi dîtina min ev tişt baş e. Bi rastî jî doh Welîehdê Siûdî û kesên hazir bi kêfxweşî biryara me rakirina cezayên ji ser Sûriyê pêşwazî kirin. The biggest applause was dropping the sanctions on Syria. Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Mezlûm Ebdî der heqê vê yekê de got ku biryara rawestandina cezayan ji ser Sûriyê dê bandorekî erênî li welat bike. Ebdî diyar dike ku ew hêvî dikin ev gav piştgiriyê bide aramî û avakirinê ku ew jî siberojekî baştir ji gelê Sûriyê re misoger dike. Desteya Aboriyê ya Rêveberiya Xweser jî der heqê rakirina cezayan de dibêje ku dê rewşa aboriyê li Sûriyê baş bike û rê bide hatina sermayê. Serokê desteyê Diktor Mihemed Şewqî destnîşan kir ku îro derfet li pêş desthilata Şamê ye ku hemû pêkhateyan beşdarî pêvajoya veguhêz bike, xizmet û binesaziya wêranbûyî baş bike. Li tenişta vê yekê Meclisa Sûriya Demokratîk ragihand ku rakirina cezayan dê êşa gelê Sûriyê ya salên dirêj sivik bike. Her wekî MSD'ê dibêje ku ev biryar derfetên çareseriyeke siyasî zêde dike. Ji bilî vê, Desthilata Şamê, Erebistana Siûdî, Urdun, Qeter, Îmarat û gelek welatên din pesnê biryara Trump a bidawîkirina cezayên Amerîkî ji ser Sûriyê da.